Belê temaşevanên hêja, pispor di yasaya navdewletî de Mûsa Mûsa ji Amerîka û bi rêya Skypê û yek ji kesên ku kongir amade bûn ha bi me re ye. Dem baş. Dem baş. Dem baş mamoste. Dem baş. Belê nizanim ta kongir bi dawî hatiye yan na yan jê hîn berdewam e. Na kongir hê du saet mana wê tewam bibe yanî hê berdewam e. Belê ta weke niha çi di kongir de hatiye guftûgokirin çi mijarên sereke yên ku li ser sekinîne hebûn tê de. Yanî kongir li ser rola Kurd di qonaxa guhastina Sûrî de bû. Yanî dewra Kurd di merhela întîqalî de di Sûriya de dewra Kurd çi ye, çareserî ji bo Sûriya çi ye, daxwazê Kurda çi ne, Kurd çawa li vê problema he dimeyzênin, çawa li vê krîzê dimeyzênin, çawa dibînin çareserî wê çawa bê, mesela timam dewra Kurd e yanî. Belê çi alî hazir bûne di vê kongrê de mamosta? Baş dengê te nehat. Çi aliyên navdewletî û rêxistin di vê kongrê de hazir bûne? Yanî ev kongir berî niha berî du sala jî kongirek halo çêbû merkeza Merkeza Sûriya Dîrasatê Stratîjî û di wê merkezê de mala zanebûna Sûrî yanî Bêt El Xibra Sûrî hate avakirin. Kurd jî hingî tê de hazir bûn di wî kongirî de. Lê îsal jî xwest ku kongirekî çê bike ji ber ku kongir li ser dewra rola Kurd e bû xwest ku li Hewlêrê çê bike lê mesela DAIŞ û êrîşê DAIŞ derketin li Herêma Kurdistanê piştî wêna xwest ku li Amedê çê bike ji ber ku dîsa ez dibêjim mu'temer li ser rola Kurd bû Amed bajarekî Kurdî ye. Lê mesela Kobanê derket hingî Tirkiya got yanî hesas e yanî zehmetî hebû. Ji bo wilo ev kongir li Washington çêbû. Yanî çêbûna kongir li Washington ne ji bo ku cihê qerara Amerîkî tê de hazir be. Kongir bi xwe kongirekî akadîmî ye yanî şêwek akadîmî bi lêkolînek akadîmî li ba mesela dimeyzêne. Yanî ne kongirek siyasî ye. Naveroka siyasî ye lê rêya lêkolînê, rêya dîtinê, rêya tefkîrê rêya akadîmî. Ev kongir ji bo wilo kongirek akadîmî ye lê belê Yanî xuya ye çavê kongresê hinek tê de hene. Yanî ew tiştê ku çê bibin wê bigihine kongresê jî. Mamoste çi aliyê kurdî hatibûn vexwendin di kongir de? Bibûre. Çi aliyên kurdî di kongir de hatibûn vexwendin? Çi kesayet, çi alî, çi rêxistin? Weke min gotî kongir ne kongirek ji bo hêzên siyasî ye, kongirek akadîmî ye. Lê belê meselen dawa çû ji geleka re, heta ji tevgera kurdî re jî çû. Lê belê sedem çi ne ez nizanim. Ji tevgera kurdî Doktor Hekîm Ebdilhekîm Beşar yanî hazir e di vî kongirî de. Meselen vê sibê. Belê. Belê bibûre Mûsa Mûsa pispor di yasaya navdewletî de ji Amerîka bi rêya Skypê te bi me re bû gelek spas.